وەکو نیشانێکی لە سەردانوستاندنên rejîma Sûriye û çekdarên PD, Encûmena Sûriya Demokratîk ya bi ser PD ve ragihand got ew ê ofîsên xwe li çar parêzgehên Sûrî di nav wan de Şama paytext jî vekin. Serkirdeya Encûmena Sûriya Demokratîk Elham Ehmed ragihand got encûmena wan wê ofîsên xwe li her yek ji Şam û Laziqiyê û Homs û Hema vekin û wê karê xwe li wan bajaran bikin. Elham her wiha diyar kir got ev gav di çarçoveya çareseriya demokratî ya krîza Sûriyê tê û balkişand got ev guhertin bandoreke wê ya baş heye û diyar kir got danûstandin li hundir û derveyê welat jî hene. Daxuyaniya Ehmed tê piştî îbdayî hatina Kongrê Sîsyan yê encûmena bi navê Sûriya Demokratîk Golbajarê Tabqa dibin navê berv çareseriyeke siyasî û avakirina Sûriyayeke nenavendî demokratî hat li darxistin. Lêj aliyê xwe serokê hevbeş yê encûmena bi navê Sûriya Demokratîk Riyad Dirar eşkere kir golhevatinên wan bi rejîma Sûriye re bi tenê dwarê xizmetguzariyê de ne û got tu bersiv ji aliyê rejîmê ji bo danûstandinan dwarê siyasî de nînin. Beriya niha jî serokê rejîma Sûriye Beşar li Esed ragihand bû got çekdarên Sûriya Demokratîk li pêşiya du riya ne yan radestkirina navendan yan jî azadkirina deverên dibin kontrola wan çekdaran bi riya leşkerî. Ev demeke û mîdyayên nêzîkî rejîma Sûriye behsa danûstandinên di navbera PD û rejîma Sûriye dikin. Got biryar hatiye standin got PD deverên dibin kontrola xwe de radestî rejîma Sûriye bike bi taybet deverên sînorî. Li PD ragihand got danûstandin taniha bi tenê derbarê hindek babetên taybet bi xizmetguzariyê ne û ji aliyê danûstandinên siyasî bi rejîmê re taniha tiştek nîne. Piştî got PD alûwêneyên xwe ji hindek bajarên Kurdî rakirin behsa rêkeftineke di navbera PD û rejîma Sûriye tê kirin. Got encama wê de wê rejîma Sûriye dîsan vegere bajarên Kurdî biriya kontrolkirina dezgehên hikûmî û dergehên sînorî li gorî agahiyên guhatine belavkirin.